د چهارمین کنفرانس درونناسی پارێزگاha Duhokê pirêve çû. Di vî konferansî da çendîn babetên derûnnasî hatine behezkirin. Her di vî konferansî da pêşangeheka şêwekarî bo xwendkarên Kolîja Hunerê Ciwan beşê şêwekariyê hate vekirin. Ku tê de 34 tablo hatine nîşandan û di van tabloa da derbirîn ji jinê û azadiyê û siruştî hate kirin. Von kesatiyê jin yani bizav kirî pişikdarî kirî bizavê Kurdî da min vêya ziyanê we diyar kem yani ku navê wan yê herê diyar bît û beriz bîtin. Tabloya xwe ji her asta min ya diyar kirî ku ser û cavê wana şeklekê kolaj min çekirî mesela giyanê we yê miriye bes ba cesteyê û min wasayê diyar kirî ku navê wan yê hey û yê mayît nav me da ku kesatiyê tu wasane mirov yê pê serbilind e ji lawê va jina ve ku xizmet kirî bû Kurdistan. Giringiyek amasin ve ku tablet şevekarî gel derûnasî hay pêk ve aramiyek amasin dene jiyana mirov her wasa mirovan ku êkî ji wan tiştê giring tablet şevekarî her cihekî bêne vekirin êkî ji wan nîşanê rewşenbîrî yê li civakê me tablet hatine nemayiş kirin evrûkê da ji wan stayla qutabiya bûniyê Kolîja Hunerên Ciwan ku hatine nemayiş kirin vê fîstevalê da ew tablo jî her êk şêwekî bû hatine nemayiş kirin vê fîstevalê da. Derûnnasek jî dete diyarkirin hebûna evan tabloan giringiyeka taybet heye û derûnê pişikdarên konferansî aram diket. يعني بو مجي وكو كاسيت بسبورج مجال نفسي دا وقتی ام سحكينا رسمك وصل رسمة شيء وكاري امجي نوع تيجش نكد نفسي بو ما دي شيء بتبوفان بابا تبوبان رسمة شيء وكاري هم دي سان هبينا وانجي نوع كيش رفاهية النفسي بيجي استراحة كي نفسي وخلك كجور فج موضوع كتير دربة تسحك الرسمي وتعبير خود بالديف مش كو تيجش ناخو بوفان رسمة تعبير جيت كات. Peymangeha çareseriya derûnî bi hevkarî gel zankoya DHBW ya Almanî û rêkxerawa GIZ çwaremîn konferansê derûnnasiyê nîvdewletî li parêzgeha Duhokê rêxist. Vekirina pêşangeheka şêwekarî di konferansê çareyê derûnnasiyê da li parêzgeha Duhokê rewşeka dî daya vî konferansî. Her wek rêkxerên konferansê jî dene diyarkirin ku tabloyên şêwekarî jî aramiyekê dene mirovî û derûnê mirovî dilxweş dikin. Hewar Elî, Kanalê Kurdsat, Duhok.